xoşewîst, dema we xweş bê. Ez Aliye Mihemed bi we re me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokin delal, em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser pisîkan bêjin. Ji pisîka dikim çi ku çava keçik ne herdem xwarinê dîn wan wa dana lew tînin. Pisîkê me hene spehîne em heşwa dikin çiqam çin şerayê bi me re dilîzin em jî bar dilîzin wextê em çin şera bi hevalê xwe re dilîzin ew jî tê cem me disekinê. Pisîkê me hene spehîne em her roj serê wan dişûn ji ber paqij bûn û spehîne. Çîrokên delal ez ê niha ji we re çîroka pisîkê bêjim. Hebû tune bû, keçikek hebû, navê wê Naz bû. Naz keçikek piçûk bû. Pisîkeke wê hebû, Naz ji vê pisîkê gelekî hez dikir. Rojekî Naz çû pisîka xwe girt û li meqes digera. Bes wê meqes nedît, çû got xwişka xwe ya mezin, Xwişka min, ka meqes? Xwişka wê lê fekir û jê pirs kir, Te meqes bo çê divê Naz? Naz got, Ez ê neynokê vê pisîka netebitî biqusênim. Xwişka Naz lê fekir û gotiyê, Çima? Naz got, Pisîkeke Piçûk e lê netebitiye, ma tu nabînê çawa xwe diqevêzê û baz didê û çê ser kursiya herwiha neynokê xwe nav secadê didê. Xweha nas kenî û got, Ax delalokê, devê pisîka piçûk berde û niha neynokê wê neqisîne ew mihtacê va neynoka ye. Naz got, Ma ne mamosteya min gotiye divê win neynokê xwe biqisînin. Niha mamoste wê bînê yê wê ciza bikê. Dîsa xweha Naz kenî û pisîk jê stand û berda. Xweha Naz karê xeyatiyê dike. Çû ser karê xwe bes Naz ma dûv pisîkê û lê fekir ji dûr kayê çi bike. Pisîk çû xanîkî ji wa xaniya de. Dît va eynikek di xezanekî ve ye. Di wê eynikê de xuyaye pisîkek piçûk weke wî. Ma sekinî û fikirî vê pisîka xerîb û ji xwe re got ev pisîkêhnê ne tebitiye. Hatiye malê de bi dizî û lê fekir awir jê dan. Dît wa ew jî awira jê tê. Wê demê pisîka piçûk rûnişt û xwe hazir kir û xwe avêt wê pisîka xerîb û serî wî li eynikê ket û gelekî êşa. Bes haş êşê nema û rabû ser xwe û derket û dît ew pisîka xerîb jî derkevê. Got ji xwe re ev pisîkahnê nema tê vê malê, careke dî çû min wilê lê kir. Hê Naz ber derî sekinî bû û di meyzanka pisîka piçûk yê çipkî û dikenî lê çima wilê li xwe kiriye. Dema pisîka piçûk bere borî Naz raiştiyê de û ji guhê wî kişand û gotiyê de tu ne bes netebitî tu bêhişî jî. Bes pisîka piçûk xweş distê wê avêşt û baz da çû hewşê sekinî. Dora xwe fekir kes nedît. Çû cem hewdê avê sekinî. Li avê nerî dît va ew pisîk dîsa vegeraye. Dîsa qeherî. Got, Ev pisîka xerîb wilo dikê bona min biqeherînê. Ez ê niha rûyê wî bixerbişînim. Ji ber nema were vê malê. Xwe avêşt nav avê de bo êrîşî pisîka xerîb kê. Bes ew ket nav avê de û dima bo bixeniqê. Lê Naz Deqa taliyê de hat ew xelas kir. Gotiye de tu netebitî û bêhişî te îro çima weke dîna dikê? Ma hişê te nîne? Dûvre Naz raiştî de û ew bir xanî de ew ziwa kir û paqij kir. Dema bû êvar, Naz bi xwe xwe re rûnişt darî bernamcê zaroka ser televîzyonê dikiran. Pisîka piçûk jî li cem wan rûniştibû. Dema pisîkek piçûk bi lewn derket li ser şaşê, ew pisîk dîsa qehirî, dîsa xwe qevast û li erdê ket. Naz dîsa qehirî ku ev pisîka wê ya delal ya ku gelekî hecê dike va tiştê ne baş dike. Raiştiyê de û got te serê xwe gelek cara îro li dîwar da, qey tu neelimî carekî, ma tu hişê xwe naşixulînî. Naz li xwişka xwe nerî û got ku te hêlişt ba ez hê sibehê neynoka wê biqisênim ya vê pisîka netebitî yên hawlê nekiriba. Dîsa xwişka Naz kenî û lê nevegeran. Naz hat gotinê xwe û pisîk ji distê xwe avêt. Wextê niha medresek ji pisîka re heba. Dîsa xwişka Naz kenî û Naz dîsa got, Ma ne divê we bielime heta nema va tiştê nebaş bike. Dîsa xwişka Naz kenî tim li xweha xwe dinerî ya piçûk ka çi dibêjî. Wî demî Naz nêzîkê xweha xwe bû û got jê re bi dengekî dî pisîka min re cilê medresê çêke Ji ber ez wê bi xwe re bim. Xwişka Naz dîsa kenî û neşta alî. Bes Naz dîsa got ez ê pisîka xwe bi medresê ber bizanbê xwe bişû, ber bizanbê rajê şe, ji ber bizanbê pîşiya eynikê biseknê û pora xwe şekê û bila bizanbê çawa dinanê xwe bi firçê û macûnê bişû. Xwişka Naz got bes bes delalê ev gelek e li ser pisîka piçûk. Naz got bes xwe hamiya delal mamosta me got dema bi temeneke piçûk de Tiyekî fêrî tiştkî bike nema wê tiştê ji bîr dike. Belê zarokin delal em gihan dawiya çîroka xwe ta çîrokin dî bimên di xêr û xweşiyê de.